Rêveberiya Nexweşxaneya Bajarê Kobanê di çarçoveya planên xwe yên tenduristiyê de sê beşên nû di nexweşxaneyê de çalak kir. Beşên nû yên nexweşxaneyê neştergerî, nexweşiyên hestiyan û orolojiyê ango destavê ne. Li gel vekirina van beşan nexweşxane klînîkên taybet û neştergeriyan bê pere di nav xwe de dihewîne. Li gorî Rêveberê Nexweşxaneya Kobanê Doktor Tewfîq Şêx Ehmed, Beşên ku çalak bûne bi fermî dest bi pêşkêşkirina xizmetên bijîşkî kirine. Her li gorî rêveberê nexweşxaneyê, Nexweşxaneya Kobanê rojane ji 450 heta 500 nexweşî pêşwazî dike. Spas dikim ji doktora re, ji mumerda re, wala qîmetê me zanin rind in. A derman jî tişkî kêma ye dermên heye. Îca man heye didinê kê. Ê tine jî mecbûr merîkê derve hûnê. A wedê milet jî îsalî te'ban e. Milet gî teqley ser vê misteşfê bûye. Yanî em dûm dorin, tên, bereket bêrsim ji wan re, ji me re qesir nakin. A Xwedê ji giya razî be, ji dixtora jî, ji Xwedê dermê jî, ji mumerida jî, saeta giya xweş be. Xweziya me em dê bira gî kamil be ku min gotî tehiyek tehlîle xwe li vir çênabin. Em do vê sibê me çû li bajêr çêkir û anî. Dermanî xwe dermanî xwe yê hindik e. Î ew cemon hê didine me. Êdî jî em dor ji bajêr dikirin tînin. Bona gişkî exsamê me înî vebûnî we dixwazim tiştekî yanî kêfxweşiyake milet dim ino emeliyat gişkî li xesta Kobanî bû mecanî nexweşî ku emeliyat pê gerek bê tê xestê gî îstîşarat û tehlîl û teswîr gî di xestê de çêdibê û em bernamecê wî rê ku kê emeliyat bibe em dibê meselen filan rê were doktorê me yê cîraha emeliyata gişkî belaş çêdikin û dermanên wan jî mecanî ne. Î ku emeliyat pê gerek bê çi emeliyat bê li xesta Kobanê me dest pê kirî teqrîben 15 20 roj ne me dest bi emeliyata kir.